Zimanê endamê Rêveberiya Mabera Sêmalka ji bo meselê tîcarî li hundirê Mabera Sêmalka ku her kes zanê ji dema ku ev maber vebûye heya roja îro ji alî rojava de ti biryar tune ku em maberê bisekinînin ya em têkiliya xwe bikin. Em karê xwe dikin heya roja îro. Her kes zanê 16 heyva sisiya biryara Partî Demokratî ku sînor bigire dema elana federaliyê di hundirê rojava de ji wê tarîxê heya heştê meha şeşa berdewam kir sînor girtî ma hemberî bazirganiyê. Piştre di heştê meha şeşa de biryar dan meselê mewadê xîzayî tenê derbasî rojava bibin tenê hatin ama çûn ji alî rojava de ji bo başûr ew qerar tiştek tune bû yanî qebûl nekirin. Ême ji alî me de serbestî yanî dema ku istiqbal bikin yanî dema ku mewadê ku ji rojava derbas dibe başûr hûn zanin ba me meselê pez hene û ew heye mehasîlên zîraî hene wek nok nîsk ev tiştanê ku zêde li aliyê mentiqê me em dikarin wê jî derxin tesdîr kin. Ti biryara sekna wê ji alî me tune ye lê icraatên me qanûnî hene tiştên resmî hene girêdayê rêveberiyê ye. Rêveberiya hikûmeta kantonê a hundirê Cezîrê de ew biryarê dide û ev maber jî girêdayê rêveberiyê ye biryarê xwe ji wir digire. Ji bo mewadê xîzayî gor qerara rêveberiyê di bîstê meha pênca de biryar hebû ku li vê de tu gumrik ji bo mewadê xîzayî neyê girtin. Bil muqabil wextê terefê de jî dema ku em dikin dîsa kar vegerîn dest bi kar bikin ku em jî naxwazin gumrik bê girtin me got me berê ev biryar cem e heye berî ku hûn bêjin ev biryar ba me heye em ser wê muttefiq bûn ser wî esasî ew kar hat berdewam kirin. Ji bo meselê pez jî tiştek ji rojava derdikeve dire aliyê başûr û ihtimal ji başûr jî derdikeve dire derve yanî dire cînî dinê ew şe'nekî daxilî aliyê başûr e. Heger ji bo başûr bi ji bo derve be ew şe'nekî wan e em zêde tedexulekê nakin. Li tiştê li ba me gor qewanînê me gor telîmatê ji me'berê re tê çi tiştê ku ji rojava derkeve dervî rojava biryar heye ku icraatê wê resmî bên girtin meselê muraqebeyê mesele icazeyê gumrikê hemû resûm in. Maddak bi îtibar ji bo tesdîrê ye ne ji bo istîradê. Dema ku derbasî rojava bibe ew behsek dibû yanî ihtimal ew jî efû kirin. Niha rewş ev e. Serê sê heyv û nîva ev derî me hatî girtin em tacirê xwazin. Ev teqrîben sê heyv û nîva heywanê me gihabî berî niha cihaz bê ela em derbas bikin û rêl me hat girtin. Heywan ev sê heyv û nîva em xwedî dikin heywanê me hîmê me tiştê me hemî dibine xisar. Em tu feydê nabînin. Û wela îro gelek keyfa me tê û vebûye û Astengî tune. Astengî tune bes em nizanim çima sibê heta niha 20 siyara hatine. û hîna hê derbas nebe nî destpêk derbas dibe. Hêviya me ew e êvarê ji bo muhasebe vî alî wî alî her du jî texîr bibin ji bo ya alem xilas bibe. Alem hemî ne ji Dêrikê ye, alem hemî ne ji Me'berê ye. Hinek ji Me'bedê ne, ji Qamişlo ne, ji Amodê ne, ji Dêrikê ne, bi şekel in, serê kaniyê ne, bi şekel û milewen in. Ji em hêvî dikin muhasib biaxirin û hêvîkiya me dî jî heye. Niha em hemî ne tacirê ka berxa tenê ne. Ji xeyna me jî tacirê golka hene. Hinek sed in, hinek 200 in, hinek 300 in, yê 50 heye, yê 20 heye. Musîbe golka jî berxa jî bêtir e. Dinya lê germ biye hew tehemil dike. Hêviya me ji wa ye bikarin rêkî bidin ji bo golka jî vekin û spasiya wan. Dibêjin nahêlin tucar derbas bi rast gelo? Na ticar wê derbas bibin. Heke sewal neçê ma ticar ji bo çi herê? Sewal herê ticar jî inşallah wê herê kaxizê xwe çikî nîzamê bimeşe.